ئەمن لەو قەناعەتەم هەر بۆچونەکی هەمان بێ لە ڕێی مفاوەزاتا بێ لە ڕێی هەر چ شتێکا بێ ئەبێ ئەو ڕێ. Zalamekê hêmin herdem dîp aştiyê bû. Siyasetmedarekê şareza û bi ezmûn û êk ji têkoşerên diyarên ji pêxemet aştiyê û azadiyê îro li bajarê Hewlêrê mal avahî li jiyanê kir. Ezîz Mihemed di sala 1924 de li gundê Bêrkût nêzîkî Hewlêrê ji dayik bû. Lê destpêka zarokbûna wî li gel dêka xwe çûye bajarê Hewlêrê û li destpêkê li mizgefta Ebû Bekir fêrî xwendinê dibît û piştre tişta qutabxanê û bi sedema zîrekiya wî rasta xwe li pola sê seretayî tête danan. Piştî temamkirina qonaxa destpêkî, bi sedema zoriya temenê wî zebarî bi zevên zav nikarî dirêjê bi xwendinê bidet. Li eyara sala 1941ê Ezîz Mihemed bîte endamê Komela Hîwa û li wir jiyana siyasiya wî dest pê diket. Di sala 1942ê de bûye endamê Komela Gelo û rojnameyek bê navê Bilêse derkir û tê de ev xwe bi komeleyeka Marksî xwe nasand. Di sala 1945ê de dibîte endamê Hizba Şiûya Iraqê û bi sedema çalakên wî yê siyasî lê 13 deh ya sala 1948ê tête destserkirin û heya ma deh salan di zîndanê de dimînîtin. Heya ku bi sedema şoreşa Ebdulkerîm Qasim di sala 1958ê de tête azadkirin. Bi dirêjehiya deh salên zîndanîkirina wî, Ezîz Mihemed zorîna demê xwe bi xwendinê û gotûbêjên siyasî û pêşxistina asê têgihiştinê û zanyariyê ya xwe terxan kiriye. Piştî azadbûna wî jî dest diket bi karê hizbî. Piştî kudetaya Be'siyan di sala 1963 de Ezîz Mihemed Şîta Çiyayo di sala 1964 de bi sekreterê Hizba Şiûî Iraqê tête hilbijartin û bi sedema wan pêşkeftinên ku di hizba xwe de li destpêka wê xwe vedîtiye, di sala 1986 de ji aliyê Hizba Şiûîya Sovyetî mîdalya Lînîn jê re hatiye dan. Di sala 1993 de li Kongreyê Pêncemê Hizba Şiûî de Ezîz Mihemed destberdarî postê xwe dibîtin û dibêjtin ku hema 29 salan sekreterê wê hizbê bûye, êdî demê wê kê hatiye, xwîna nî û neweya nî bihête nav wê hizbê. Li gel destpêkirina şerê navxwe, Ezîz Mihemed rolekê mezin gêra bo dawîanîn bi şerî û berdewam di civînan de bû û hatinûçûn navbera Serkiratiya Yeketî û Partî de dikir. Di sala 2007 de mîdalya Estêra Geş ya Keşwerê Asya û Efrîqya ji aliyê Rûsya ve jê re hate dan ku piştî Nelson Mandela duem kes e ew mîdalya wergirtiye.